Neteweyên Yekgirtî ragihand ku ji destpêka tîrmeha borî ve penaberên Sûriyê ji Urdunê di sînorên bejayî ve nevegeriyana Sûriyê. Mihemed Hewarî berdevkê Komîsyona Pilebilind li Neteweyên Yekgirtî ji bo karûbarê penaberan ragihand ku sedema nevegera penaberên Sûriyê ji Urdunê bo welatê xwe ji destpêka tîrmeha borî ve daxistina sinûra di navbera her du welatan de. Li gorî belgenameyên Komîsyona Pilebilind ya Neteweyên Yekgirtî 1703 penaberên Sûriyê ji Urdunê ji destpêka sala 2018 û heta tîrmeha borî vegeriyane welatê xwe. Ji aliyê xwe ve malpera Komîsyona Pilebilind ya Neteweyên Yekgirtî da zanîn ku jimareya penaberên Sûriyê yên ji destpêka sala 2016 ve û heta tîrmeha sala 2018 gihiştiye 17,094 penaber û ji wê jimareyê rêjeya 69 ji sedî vegeriyana parêzgeha Deraa û rêjeya 9 ji sedî vegeriyana parêzgeha Helebê û rêjeya 4 ji sedî vegeriyana Şama paytexta Sûriyê û rêjeya 3 ji sedî vegeriyana parêzgeha Hemsê her wiha rêjeya 3 ji sedî vegeriyana parêzgeha Reqayê. Her wiha malpera Komîsyona Pilebilindiya Neteweyên Yekgirtî eşkere kir ku sedema vegera rêjeya 70 ji sedî ji penaberan bo Sûriyê danheva malbatî bû û sedema vegera rêjeya 6 ji sedî başbûna rewşa ewlehî bû û sedema vegera rêjeya 4.4 ji sedî nebûna derfetên kar bû û sedema vegera rêjeya 3.6 ji sedî bihabûna peydakirina pêwîstiyên rojane li Urdunê ji dervey kampan bû û sedema vegera rêjeya 2.6 ji sedî pêkanîna jiyana hevjînî û amadebûna ahengên hevjînî bû û rêjeya 2.6 ji sedî pêkanîna jiyana hevjînî û amadebûna ahengên hevjînî bû. Her wiha sedema vegera rêjeya 1.6 ji sedî nebûna azadiyê di tevgerê de bû. Jimareya tevaya penaberên Sûriyê yên li Urdunê hatine tomarkirin gihiştiye 666,596 penaberî û nîvê wê jimareyê zarok in. Her wiha rêjeya 86 ji sedî ya penaberên Sûriyê li Urdunê di bin hêla hejariyê de dijîn.